مەسرور بارزانی ڕاوێژکاری ئەنجومەنی یاسایی یاریمی کوردستان پێشوازی لە ئەحمەد جەڕبا سەرۆکی ئیتلافی نیشتیمانی ئۆپۆزیسیۆنی سووریا کرد. لە دیدارێکدا دواڕۆژی سووریا و عێراق خرایە بەرباس و گفتوگۆ و هەردوو لا نیگەرانی خۆیان لە بەرامبەر پەرەسەندنەکانی ئەم دوای عێراق و فراوانبوونی هەڕەشەی توندڕەوەکان دەربڕی. شەوردارê civata seşexuya kerek û civaka nêvnetayî li hemberî girîftariya Sûriyê xem sar bûye. Herefiyek jî wî sedema ferehbûna hizratûn girî û tundûtî jî û tanê niha jî ya ku li Iraqê çê dibe berdewamiya şaşiyên Sûriyeyê. Şêwirdarê civata seşewiyek jî berçav kirin ku sedema şaşiyên desalatê li Bexdayê û neguncayiya sîstema desalatdariyê li Iraqê zemînesaziyek ji bo ew roşa ku pilez li deverên Iraqê diqewimin çêkir. Ji balxova Ehmed Cerba ragihand divêt ew şaşiya Sûriyê li Iraqê dubare nebû merema pêkhatiya Sunne li Iraqê ji pirsa terorê bêcudakirin û hewla çareseriya siyasî ji bo girîftariya Sunneyên Iraqê bê dîtin da ku zemîne hevkariya terorîstan li deverên Sunnî kêm bibe. Ed vî werî de şêwirdarê civata Sêşebal kişande ser wêyekê ku divê li pêçûnê ji bo sîstema desalatdariyê li Iraqê bêkirin û hemû pêkhatiyan mafê wêyekê hebe biryarê li ser çarenivîsa xwe bidin. ji ber ku piştrazbûnê li ser paşeroja wan a baweriyê di navbera hemû pêkhatiyên deverê çê dike û zemîne ji bo bihevrejiyanê çê dike û bê sedemê jî Iraq û Sûriya û hemû deverê tenahî û aramî bi xwe ve dibîne.